Proya Churchill û mêrdiniyekî Ottawayî. Serokwezîrê Brîtanya Winston Churchill ê ku di gulana 1940 da dema li meqamê xwe rûnişt bû û ji gelê xwe re gotibû ez xencê xwîn, zehmetî, hêsir û xwêdanê soza tiştekî nadim we û nehîştibû Naziyên Almanya ên piraniya Ewropa bi dest xwe xistibûn welatê wî bixin bin hikmê xwe di berfanbara 1940 da bo spasiya hevelbandên xwe ên di herba cîhanê ya dudiyan da bike piştî Amerîka serdana Kanadayê kir. Churchill kumê wî li serê wî di devê wî da Puro, di destê çepê da Gopal, tiliyên wî yên zaferê yên destê rastê li Jor di navê qelebalixê ra derbasî Parlemena Ottawaya li peytaxta Kanada bû. Wî di axaftina xwe da dazanîn ku ew ê hevkariya bi hevalbendên xwe ra bidomînin û serî li ber rêberên Japonya, İtalya û Almanya netevînin. Parlamenterên Kanada ên ku ji gotinên Churchill hêz û feyz hilgirtin di dawiya axaftina dîplomatê dêrîn da rabûn ser xwe û ji wî ra li ser nigan çepik lêxistin. Piştî merasîma li parlemenê Serokwezîrê Kanada Mackenzie King, Churchill û berdestên wan tev derbasî jûra taybet bûn. Churchill ku di odaya taybet da makîneya fotoğrafan û ekîpmanên mezin ên bo ronahiyê dîtin aciz bû û bi qehr got ew çi ye? We çima berê ji min ra negot? Mezûbanê malê Mackenzie King jî di nav da ti kesî newêribû dengê xwe bikira. Churchill di ser da hêrsa xwe ra proyeke taze vêxist û ji wênekar ra got tu dikarî fotoğrafeka min bigirî. Wênekarê ku King Mackenzie bo girtina wêneyên dîplomatan ji derva dihatin welatên wan wezîfedar kiribû dizanibû ku berê bi sedan fotoğrafên Churchill ên bi tiliyên zaferê û bi piro hene û wî dixwast bi destûra bo tek fotoğrafekî hatiye dayîn pozeka cuda bigire. Loma wênekar berî here ber makîne û ekîpmanên xwe yên ku ji şev ve hazir kiribû xwalîdankek dirê jî ber Churchill kir ku ew piroya xwe vemirîne lê Serokwezîrê Hêrsbûyî red kir û gupeka din li piroya xwe xist. Li ser vê redkirinê wênekar li ber devê Churchill sekînî û got bibexşîne mîrê min. Piro bi wêrekî ji devê wî kaş kir û hema çû ber kameraya xwe û rûyê Churchill bi hêrsa wî ya qatekî din zêde bibû girt. Fotoğrafeke efsanevî ê rêberekî efsanevî ê bi destê wênekarekî efsanevî hatibû girtin wê rojê bi xwe ra çîrokeke efsanevî jî çêkiribû wîsa. Çêkerê wê kêliya bi pir efsane Yusuf Karş bû. Yusuf Karş yê ku ji wênekarên portreyan yên herî rind ên sed sala bîstan tê qebûl kirin di 1980 da li Mêrdîn ya wan salan di bin hikmê dewleta Osmanî da bû hatiye dinê. Dê û bavê wî yê Ermenî ji ber zordestiyên li ser wan di sala 1921 da zarokên xwe rakirine û bi karwaneka Kurdan ra berê xwe dane Sûriyê. Piştî 4 salên li Sûriyê xalê Yusuf êl Kanadayê George Nakash ê wêneker ji dîya wî re nameyek şandiye û gotiye ku xwarziyê min bide ber destê min bila bibe şagirtê min û karekî bielime. Li ser vê xwestinê dê û bavê Yusuf destûr dane û ew xortê 17 salî ji Helebê çûye Beyrûdê û ji wir bi gemiyê di 29 rojan da derbasî Quebec'a Kanadayê bûye. Hema piştî demekek kin xalê George kamereka birovnî a kodakê dayê destê Yusufê xarzê û xwastiye ew jî xwe li fotoğrafan biceribîne. Yusuf li pêy hev fotoğraf girtine û hin ji wan fotoğrafên çapkirî li hevalên xwe yên nû ên li Quebecê belav kirine. Hevalekî Yusuf fotoğrafeka wî ê ku tê da zarokên li ser mêrgekê dilîzin hebûne bêyî haya kesî bêxîne ji pêşwaziyeke fotoğrafan reşandiye. Dema Yusuf elimiyê ku wî bi fotoğrafê xwe di pêşwaziyê da xeletek bi $5 qezenc kiriye şok bûye û fehm kiriye ku ew dikare bi fotoğrafan pereyên pir qezenc bike. George Hosta jî bi fotoğrafên din şiyana di Yusufê şagirt da ferq kiriye
û bo ew xwe pêştedir bibe şandiyê berdestê wênekarê portreyan John Garo ê li Amerîkayê. George xwarziyê xwe Yusuf bo 6 mehan şandiyê berdestê John Garo lê ew ji 1928 heta 1931 li Bostonê berdestê hostayê xwe yê nû xebitiye û bi taybetî teknîkên fotoğrafan jî jê elimiye. John Garo hin caran ji berdestê xwe xwestiye ku wî teqlîd neke û bi perspektîfên cuda wêneyan bigire. Yusuf bi demê ra stîla xwe çêkiriye û di sala 1932 da vegeriya Quebec'a Kanada û di ser wir re jî çûye li Ottawaya paytext bicih bûye. Yusuf li wê derê bi navê Karş of Ottawa yanî Karşê Ottawayî fotoğrafxaneyek vekiriye. Berê ew dikana xwe veke li Ottawa 12 fotoğrafxaneyên din hebûne. Lê hunera wî ya fotoğrafan hema deng daye û roj bi roj müşteriyên wî yên payebilind zêde bûne û ew bi hunera wênekariya xwe bi rayedarên dewleta Kanada re jî rabûye rûniştiye û di sala 1936 da bûye wênekarê hikûmetê. Heta berfanbara 1940 da tevî ku wî wêneyên pirek serok û rêberan girtine jî wêneya Churchill deng vedaye û jiyana wî guhêrandiye. Ew wêne berê di Saturday Night da derketiye û piştre kovara Life bo wî wêneyê li bergê xwe deyne $100 daye. Yusuf Karş navê wê wêneyê şêrê di hirmije daniye. Li gor gotina Yusuf Karş piştî wêneyê pêşî Churchill li ser wêrekiya wî bişiriye, bo fotoğrafeke din destûr daye û dûra gotiye ku tu dikarî şêrekî di hirmije jî bi fotoğrafan bisekinî.